Şiveq derket û barê koçberiyê ji milê wan neket. Mamoste ev çend sal hûn li dervî Efrînê ne? Em bû heşt sal û du meh. Ne rojek û ne du, heşt sal û du meh. Hacî Tarî bi roj û bi saetan hejmartiye. Ev zilamê temen 50 salî bi cil û bergên kurdî vedigere Efrînê. Miletê me li vir, li Efrîn, li Ewropa. Hemî miletê Efrînê hîro raneket, ti carî raneket. Em gelekî kêfxweş in û înşallah hemî miletê me Efrînê ê vegere carê xwe û bi xêr û selamet. Bavê wî jî di taliya otombêlê de rûniştiye û dibêje, Îca ez diçim hecê. Wella ana derim sogme derim heciye derim cenetê. Ez derim cenetê. Rêyeke dûdirêj li pêşiya wan e. Ji Qamişlo dane rê û hîn 500 kîlometr mane. Lê xem nake. Efrîn hêja ye. Ev welatî dibêje wî pere dane hetanî ku ew kesê ereb yê ji Ğûta ji xaniyê xwe derxistiye. Pere ji wan re şandin, ewna derketin û keça me li derê ye ji me re îdare dike. Ma we çima pere ji wan şandin? Dernediketin ji hewşê. We çi xêz da wan? 200 dolar. 200 dolar. Xiradê we nebirine bi xwe re? Xirad tiştek nema. Tişt nema xirad. Zarok in ku hîn Efrîn bi çavê serê xwe nedîtine, lê hest pê kirine. Li koçberiyê ji dayik bûne, lê şîrê dê helal e. Kelûpelê xwe birine, lê ne ala niştiman û ne zeytûnên welateke avakirî bi dû xwe ve hiştine. Ji 10,000 malbatên Efrînê yên ku li bajarên parêzgeha Hesekê dimînin, bi sê karwanan 1600 malbat ji wan vegeriyan, yê din jî li ser dorê ne. Ev mezintirîn karwan e ku ji hezar malbatî pêk tê ya koçberên Efrînê ku ber bi wî bajarî ve diçin. Take xewna wan ew bû ku bajarê ku tê de ji dayik bûne û tê de jiyane careke din bi çavê serê xwe bibînin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Riyam For.